Pêşingeha cil û bergan ji berhemê jinên bajarê Hesekê hate lidarxistin li navenda Komela Cûdî li bajarê Hesekê. Li ser vê pêşingehê berpirsyarê Komela Cûdî Welat Xelîl axivî. Kemok Cumheya Cûdî, Komela Cûdî ya Xêrxwaziyê. Me ev vî karê hem rabûn xulek ji bo terzîvaniyê ji bo jina. Kesê ku jê îstîfade kirin hejmara wan 16 bûn û baş elîmîn baş fêrî vê vê xulehan bûn. Û çek dirûtin ji karê destê wan. Merhelayê kemîn ji terzîvaniyê. Yanî gelabîne fistanê mucessemin bêjemene ev kes tiştê dirûtirin ku bi çava xuyayî ev e derayê kemîn dera didwa wê dû diwere em ê ji wan re vekin ke tiştin girantir wê tiştin girantir bielimin. Jinek bi navê Wehbiya Mustefa dixwaze terzîvaniyê bike Ta ku bi firotina berhemê xwe zarokê xwe xwedî bike. Walla fitrak ez dixwazim ez xwe bielimîm dewra xeyatî û wed'ê min bavê zarokê min çî rehmetê û ez û sê zarokê xwe ne. Ez misaeda mala xwe û zarokê xwe bikim. Ewel şî min got ez ji xwe re xwe bielimînim xeyatiyê. Îca ana bi xêra vê dewra ana min îade kir û ji bo xatirê ez xweşik û çeka bidirûm û ez bim xeyata nîzamî û ez ji xwe re zarokê xwe xwedî bikim pê. Ev di kirasê zaroka wilo min xwe li malê ser elima di dimnê vê dewra ana di staz wilo wezîfe dan me ku hûn ê xwe li ser bielimîn ev her du kirasana min çêkirin ê zaroka. Û her wiha jina xwe dide nasîn bi navê Diya Mustafa daxwaz dike ku rêxistinên sivîl alîkariya jinan bike. Ez em hatin vê vê cemaiya hinê mielimîn di xîlalê 30 rojî de em mielimîn gelek tişta wela mielimîn kirasa mielimîn bêcema mielimîn fistan mucessem jî û va întacê me jî va li pêşiya we yê vane ne ew kirasê han û evane evane giş me çêkirin û em hêvî dikirin û munazemat arî me bikin hema eqile şî yanî şiqfa bidin me em îmkaniyatê xwe derxin yanî evane giş me kirîne yanî ku me şiqfe li cem me heba me hîn bêhtir îmkaniyatê xwe derxista. Û di her warî de jina Kurd dikarîbû bi karê destê xwe pêdiviyên jiyana zarokên xwe misoger bike. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.